Je salue, au nom de vos amis français, tous ceux qui sont tombés et qui reposent ici, tous ceux qui sont partisans de la liberté. Bi navê dostê hemî dostê wey Fransiya. Ez silav û rêz dikim bo hemî kesê ku li vê derê ku jiyana xwe dan ji bo nerxên mirovatiyê. Tous ceux, tous les Kurdes Hemî Kurd, et tous les amis des Kurdes qui sont hemî dostên tombés, Kurda ê ku şehîd ketin. qui sont morts en combattant Ê ku şehîd ketin di Pour- nav cengê de. pour que les pays des Kurdes, le pays des Kurdes puisse exister. Ji bo armanca ku Kurd jiyan bikin welatê Kurda li ser piya bimîne. J'ai vu en arrivant Biraz gava gaz hatim, les femmes et les hommes, les parents, les amis, dê û bavek jin, mêr, dê û bavê şehîdan, dost, Vas-y. dont certains portent les photos hinek ji wan rahiştine suretna, de leurs filles, de leurs frères, suretê de leurs pères, zarokê de leurs xwe, sœurs. keçê xwe, xweyê xwe, layê xwe, et qui porteront ce souvenir wê vê zikrê rakin, toute leur vie. wê heta jiyana wan hebe jî wê ev tiştana ev zakîre bi wan re bibîne. Et vous avez des amis en France qui portent aussi ce souvenir. Dibe gerek hûn zanibin ku dostî we li Fransa jî hene ku vê zikrê wê radihêjinê û hiltînin bi we re. Qui savent pourquoi Zanin. ces hommes et ces femmes sont morts. Zanin bê ji bo çi ev jin û ev zilam şehîd ketine. Patrice vous a dit combien certains d'entre nous vous soutiennent et sont à vos côtés depuis si longtemps. Patrice got hûn zanibin bê çi qasî ku dostê we pir hene ku li kêleka wan e pişta we digirin ji zû ve, ji mêj ve. Il vous a aussi dit que les jours qui viennent sont parmi les plus dangereux Ji wer got jî ku rojên ku bên De ceux que belkî vous ji aurez rojî affrontés. pir tehlûke bin vê hûn ê pêşwaz hûn ê rê li ber bigirin. Vous savez, en Europe, nous pensons aussi à une autre guerre. Hûn zanin ku li Ewropa ew kulekî wan dijî heye li şerekî dijî difikirin. Celle qui, en Ukraine, Şerê Ukrayna. fait beaucoup de morts contre les Russes. Ew jî gelek mexdûr hene gelek mirin tê de çê dibe dijî Rûsa. Mais ici, nous, nous pensons aux Ukrainiens, certainement, mais nous pensons et nous ne cesserons pas de penser aussi aux Kurdes qui se battent. Lê tevlî ku şerê li Ukrayna heye em ji bîr nakin û em ti carî jî gerek ji bîr nekin bê ku hûn li vê derê çi tekoşînê dikin. Et une fois de plus, Careke din je salue, ez silav dikim. je voudrais les connaître tous, Silav û rêz ez min dixwest ku hemû nas bikirana. ces familles Ev et bien malbetên d'autres qui han ne sont pas ev là malbetê ku ne li vir jî et qui ont souffert dans leur cœur û ku pir eşke yani eşiyan et qui di dilê xwe maintiennent de û hîn ji wê êşê di dilê xwe de digirin. le souvenir de ceux-là, les meilleurs d'entre vous. Ji bo vî hewî ev zakira van şehîdan şehîdên ê ku ji kesên herî baştirîn di nav we de. Et si j'ose dire cela, qui sont les meilleurs d'entre nous. Heger ne ez karim jî bêjim ne ku ê herî baştirîn di nav we de di nav me hemûyan de Nous, baştirîn. nous ne vous quittons pas, Em dev ji we bernadin. même si Pişta we notre bernadin. soutien est insuffisant, Heger ku piştgirtiya me alîkariya me ne ku ne ku têr neke jî et nous vous quitterons jamais. lê em ti carî ti carî jî pişta we bernadin. Ce souvenir, ici, ce jour, Ev dans ce bîranîna vê cimetière, derê li vê derê li vê şehîdlikê Goristanê nous tenterons de le transmettre chez nous en France. heta ji me bê ku em ê bibin ba xwe li Fransa jî vê bîranînê belav bikin. Je vous dis tout le respect que je vous dois, tout le respect que nous vous devons. Herî rêza mezinî ku wacibê me ye Et tout le tijayê soutien we que nous hemî rêz continuerons hemî rêz û hemî de vous alîkariyê ku apporter. em karibin em ji we re bikin em ê texsîr nekin. Zor spas. Zor spas.